Bismillahirrahmanirrahim ve billahi nesta'in. Giringiya duakirinê. Hindî ke dua ye, dua îbadet e. Yanî ka ça demê tu nivêjê dikî, zikrî dikî, bi rojî dibî, hecê dikî bo te bi îbadet e, aha ev dua henê jî bo te bi îbadet e demê tu dikî. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjit, Ed-dua huwel îbade. Dua hema îbadet e. Vêca tiştê îbadet bit naçê bi tişt çi kesê bête kirinê illeh Xwedê Teala. Çingî gelek kesê teyn evro ke dê dua ji qebra kin, dê dua ji şêx û welîya kin, ji pêxembera kin. Eva henê heram e. Dua bi tenê divêt bo Xwedê Teala bit. Vêca însan jiyana dinyayê de bi xwe delîve bizanit dua ji Xwedê Teala biket. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjit, Ma min reculîn yed'ullahe bi duaîn illa stucibe lehu. Bêjit nîne kesek duayekê ji Xwedê Teala biket illeh Rabbul Alemîn dê bersiva wî dit. Fe îmma en yuaccele lehu fî dunya an dê lezê ket ku di dinyayê de dua wî qebîl biket. Yan we îmma en yuddexxere lehu fîl axire an ew ê dua wî dihêlit bo axiretê. Yan we îmma en yukeffere anhu min zunûbihî biqedrî ma dea ma lem yed'u bi îthmîn ew qatî'etî rehîmîn ew yestecil. Bêjit an Rabbul Alemîn Ezze we Cel temetî dua kirina wî dê gunehêt wî jê bit. Ha eve ye feydê duayê. Dua te sê tişta nabûrit. Gel gava te dua kir, an Rabbul Alemîn dê di dinyayê de qebîl kit, an dê bo te hêlit bo qiyametê, yan sebeb wê duayê ewa te kirîn temetî wê duayê dê gunehêt te jê bit. Vêca çi cara tu ji dua kirinê peşêman nabî. Gelek tiştê teng dinyayê de dê dua kî Rabbul Alemîn nadit te. Zanit eve kêri te nayêt, ne di xêra te de ne, dê bo te hêlit bo qiyametê. Heger qiyametê jî neda te, temet wê dua kirina te kirî dê gunehê te jê bit. Belê Pêxember çi dibêjit aleyhî selatû weselam? Ma lem yed'u bi îthmîn, hindî ew dua nekite bi gunehê. Ku însanekê hey, Gunehekî dilî de rabe dua bikit ya Rabbî tu gunehê bi rizqên bikî. Rabbul Alemîn vê duayê cewab nadet. Bersiva vê duayê nadet. Yan ew qetî'etî rehîmîn. Yan tu dua bikî ku terka sîlê rehmê bête kirinê. Ya Rabbî ez ji filan kesê sil bim. Ez ji birayê xwe sil bim. Ez ji pismamê xwe sil bim. Yan ez terka hevalê xwe bikim. Yanî terka sîlê rehmê bikit. Sîle rehmê Xwedê Teala emrê me yê kirî em pêk bînin, başiyê li gel êk bikin, harîkariya ê ku du bikin, ne em qet'a ê ku du bikin. Vêca însanê dua ser qet'abîna sîle rehmê bikit mirovatiyê, ew dua nayet qebîlkirinê. Her wesa dibêjit ew yestecîl. Yan îstîcalê nekit. Yanî hindî tu îstîcalê nekî bo dua xwe bizane dê qebîl bit. Qalu ya Resûlullah. Ya Resûlellahî we keyfe yestecîlû? Gotê çawa însan dê îstîcalê kit? Yanî dê lezê li dua xwe kit. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam got eve ye, Yeqûlû de'ewtu Rabbî femestecabe lî. Ha eve ye lezkirin. Dê bêjit min dua ji Xwedê Teala kir, Xwedê Teala bersiva min neda. Nexêr demê tu dua ji Xwedê Teala bikî, bila yeqîn te hebet ku Xwedê Teala dê bersiva te det. Ne tu bêjî ya Rabbî po eve min dua kir te caba min neda. Eve îstîcal e, eve lezkirin e, divê tu bi hênfireh bî bo dua xwe. Pêxember aleyhî selatû wesselam çi dibêjit? Ud'ullahe we entum muqinûne bil îcabe. Bêjit hîn dua ji Xwedê Teala bikin, bila yeqîn we hebit. Bawerî we hebit ku 100% dê dua we ête qebîlkirinê. Nebêje pa min dua kir nehat qebîlkirinê. Pa boçî nehat qebîlkirinê? Sebeb çi bî? Tu dua xwe ji dil bike, dua te Rabbul Alemîn dê qebîl kit. Bizane Rabbul Alemîn bersiva wê duayê nakit ew ji dilê xafil derkevit. Nexêr ji dil bike. Bila yeqîn te hebit. Da Rabbul Alemîn bersiva te bikit. Bersiva te bidit, her wesa te dîr bikite ji wê nexweşiyê ewa te pê dua kirî. Vêca dua gelek gelek muhîm e. Pêxember aleyhî selatu wesselam dibêjit, Men lem yes'elîllahe yexdab aleyhî. Bêjit her kesekê dua ji Xwedê Teala neket, Rabbul Alemîn Ezze we Cel dê jê êciz bit, Dê jê re xezeb kevit. Yanî vêca demê tu dua bikî, bizane ev dua henê hecîkirina Xwedê Teala bi destê te ve tînet. Heger tu dua nekî, eve hecîkirina Xwedê Teala bi destê te ve naynet. Vêca însan hindî dua bikit, eve nêzîkî hecîkirina Xwedê Teala dibit. Û bizane Xwedê Teala emr dikit ku tu dua jê bikî. Çi dibêjit? Ve qale rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Xwedê Teala dibêjit, Ud'ûnî estecib lekum. Bêjit dua ji min bikin, ez dê caba we dim. Negot herin dua ji qebra bikin. Negot dua ji pêxembera bikin. Negot ji dua ji dar û bera bikin. Negot. Çi got Rabbul Alemînî? Got Ud'ûnî estecib lekum. Dua ji min bikin, ez dê bersiva we dim. Nîvda çi dibêjit? Innellezîne yestekbirûne an îbadetî seyedxulûne cehenneme daxirîn. Bêjit ew kesê xwe mezin bikit ku duaş min nekit ser îbadetî, bêjit ez dê wan daxilî cehenemê kim, daxirîn yanî saxirîn, mutezellîlîn, ez dê wan daxilî cehenemê kim ku ev ê tenê biçîk, şikestî. Gel gava te xwe mezin kir, Rabbul Alemîn dê te biçîk kir. Gel gava te xweşkan bû Xwedê Teala te dua jê kirin Rabbul Alemîn dê te mezin kir. Vêca bizane feydê duayê jî eve ye. Gel gava te ji dua ji Xwedê Teala kir Xwedê Teala dê te bilind kir. Hema te xwe dua ji Xwedê Teala nekir, te xwe mezin kir, tekebbur te li dev xwe peyda kir ser îbadetê Xwedê Teala, Xwedê Teala dibêjit, Seyedxulûne cehenneme daxirîn. Ez dê wan daxilî cehnemê kim ku mirovê di biçîk û şikestî. Vêca însan bi xwe dua ji Xwedê Teala biket, Rabbul Alemîn dê dua mirovî qebîl ket. Wekî me dayî diyarkirinê an dê bo te di dinyayê de qebîl ket, yan dê bo te hêlit bo axretê, yan sebeb wê dua te kirî hindî wê duayê dê gunehê te jê bit. Yanî însan demê dua ji Xwedê Teala biket hemî haleta, hemî rêka feyde ye însan. Herwesa Rabbul Alemîn dibêjit, Ve îza seeleke îbadî ennî fe înnî qerîb ucîbu da'wete da'î îza de'an. Hizra xwe baş li vê ayetê bike. Dibêjit ya Muhammed aleyhî selatu vesselam heger ebdêd min pisyar ji te kirin, sual ji te kirin derbarey min de, derbarey Xwedê Teala de, Rabbul Alemîn Azze we Cel got fe înnî qerîb, bêje wana ez yê nêzîk im. Ez yê nêzîk im bi zanîna xwe, ucîbu da'wete da'î, ez dê bersiva de'wa dua wî mirovî dim kengî îza de'an demê duaş me biket. Rabbul Alemîn nêzîkî me ye bi zanîna xwe, bi ilmê xwe. Yanî her gava ku em dua ji Xwedê Teala bikin, dê Rabbul Alemîn bersiva me dit. Hizra xwe baş li vê ayetê bike. Her gaveka hindeka pisyar ji Pêxemberî kirban eleyhî selatu weselam derbarey Xwedê Teala de. Bo nimûne, digotin Pêxemberî Xwedayê te ji kî ve hatiye? Xwedayê te kî ye? Rabbul Alemîn bersivit da, Qul huwallahu ehed. Bêje wan, Rabbul Alemîn bi tenê ye. Bele di vê ayetê de hizra xwe tê de bike. Wextî gotî we îza seeleke îbadî ennî piştî hîngê negotê qul fe înnî belku got fe înnî qerîb. Hema bê wastehî ku tu kesekê bikî waste di navbeyna xwe Xwedê Teala de. Hema resen bê qul fe înnî qerîb ez yî nêzîk im. Ucîbu da'wete da'î îza de'an. Ez dê bersiva wî kesî dim ew ê duaş me biket, kengî? Wextî dua biket. Vêca gel gava te duaş Xwedê Teala kir Rabbul Alemîn dê bersiva te det. Dua tiştek mezin e. Dua tiştek pîroz e. Vêca gel gava te duaş Xwedê Teala kir, Xwedê Teala dê dua te qebîl ket. Pêxember aleyhî selatu wesselam çi dibêjit? Men serrehu en yestecîballahu lehu inde'ş-şedaîdî wel-kurebî Felyukthiri'd-du'aa fi'r-rexâî. Bêjit her kesekê bivê Rabbul Alemîn Azze we Cel demê tengaviyê û nexweşiyê Rabbul Alemîn dua wî qebîl biket, bila çi biket? Bila gelek dua li berfirehiyê de biket. Nûke tu kesekî berfirehî, he tu şevê mirtah dinivî, te çi mişkîle nînin, tu kiçikî, tu kurikî, çi mişkîlê te nînin. Aha di vê berfirehiyê de destê xwe bilind ke bal Xwedê Teala ve ya Rabbî elhemdulîllah dua jê bike. Eve te di berfirehiyê de Xwedê Teala nas kir. Rabbul Alemîn bertengaviyê de dê te nas kir. Vêca li berfirehiyê de Xwedê Teala nas bike demê tu dikevî tengaviyê de Xwedê Teala. Te ji bîr naket. Vêca bo me diyar bî gelî bira em dua ji Xwedê Teala bikin, xwe xafil nekin, hewarê xwe bigehînine Xwedê Teala da Xwedê Teala heşme biket, ji me razî bit. Gelek kesê teyn evro ke dê bînî dê çine ser ziyareta, ser qebra, dê dua jê kin. Eve heram e. Çinkî me da diyarkirine dua îbadet e. Heger tiştek îbadet bit, naçê bit bo çi kesê bête kirinê. Tu yê dibêjî Îyyake ne'budu we îyyake neste'în. Îyyake ne'budu, ya Rebbî te bi tenê, em ebdîniya te bi tenê dikin, îbadetê te bi tenê dikin. Vêca gel gava tu çûyî te ebdîniya qebra kir, te ebdîniya senema kir, te ebdîniya şêxa kir, ev e tu li vêrê direwînit derkevî. Çimkî tu yê dibêjî Îyyake ne'budu sûret Fatîhe de. Belê tu yê çî îbadetê qebra dikî. Îzan dilvêrê direwîn derkevî. Belkî bêje Îyyake ne'budu, Ya Rabbî ez ebdîniya te bi tenê dikim, ebdîniya çi kesê nakim, her wesa demê ez duayekê jî bikim ez dê ji te bi tenê kim, ez ne ji pêxembera dikim, ne ji mirova dikim, ne ji qebra dikim, çimkî kesê şiyan nînin. Tu bi tenê yî ya Rabbul Alemîn. Dua ji Xwedê Teala dikim we miva ji vê çenda henê wergirtibit, bimînin xêr, Xwedê Teala li gel we bit. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.